اف چاغ و هەموو چاغاوە بەخێر تەماشاوانên هێژە سۆزان بابانم لەگەڵمەوە بۆ پێشکەشکردنا خەلەکێک دن ji بەرنمەیە ڕیا کوردستانê وەکە هۆژی دزانن لە پارلەمانتۆە تورکیەدا ji بۆ گەنگەشەکردن و چارەسەرکردنا پرس و دۆزا کورد لە باکووری کوردستان و تورکیە کۆمیسیۆنێک هاتە ئاواکردن ku nav jî lê hate kirin komîsyona piştgiriya neteweyî hevgirtin û demokrasiyê ku du civînan jî taniha li dar xistiye û civîna duhem jî bi amedebûna wezîrê karên navxwe jî û musteşarê giştiya mîtê jî û bi giştî wezîrê parastina Tirkiye jî ji girtî ji çavên çapemeniyo ragandina hate li dar xistin her wekî din serokê parlamentoya Nûman Qurtulmû jî di civîna duyemîn ya vê komîsyonê de hinek gotinên balkêş kir got ji ber rewşa ewlehî û ji ber saxlem birêveçûna civînên komîsyonê û encamên wan dê yanî encamên wan tomarên wan dêne tomarkirin heya 10 sala dê nihênî bimînin. Çavê her kesek jî li vê komîsyoneyê ku piştî parlamentoyê ji betlaneyê derket gelo dê çi biryar bigirin dê rewşa pêvajoya çareserî û aştiyê ber bi kû ve biçê hemî evna cihên pirsê ne û hemî alî jî raya giştî jî hem li Tirkiye hem jî li Bakurê Kurdistanê vê yekê merak dikin. Niha ji bo gengeşekirina zêdetir ya vê babetê mêvanek me heye birêz Ömer Faruk Gergerlioğlu parlamenterê Dem Partiyê Kocaelî li gel me ye. Birêz Gergerlioğlu silav ji bo we hûn bi xêr hatin ji bo bernamê me. Merhaba efendim, hoş bulduk. Gelek spas. Dixwazim bi vê dest pê bikim. Niha komîsyon vebû du civînan jî li dar xistiye. Zêdebarî ku dibêjin 10 sala dê encamê wan veşartî bimînin hûn vê yekê çawa dinixînin yanî ev komîsyon dikare çi biryaran bigire û di pêşa rojê da dê rolên baş bibîne? Türkiye'de Kürt meselesiyle ilgili önemli Li Tirkiye meseleya Kurd gelekî giring e. Parlamentoya Tirkiyê bi salan e ihmal kiriye weke terorîst dibînin û ji ber vê jî çareserî hatîna nekirine ev jî gaveke dîrokî ye wekî hûn zanin. Ji ber vê jî di cotmeha 2024 vir de gava ku devlet başelê avêtiye hatîna hatiye asteke giring 27 Şubatê û 12 Gulanê û 12 Temûzê evna hemû pey hev hatin niha li Tirkiyê di Parlamentoya Tirkiyeyê de gaveke giring hatiye avêtin. Civîna duyemîn bi veşartî tê kirin lê ev civîna ku tivir de hatiye kirin hetenê 10 salan nayê eşkere kirin. Wezîr û istixbarat tên Tirkiyeyê jî viya wisa dibînin û dixwazin. Wekî hûn zanin li Tirkiyeyê girtiyek heye gelek tişt veşartî tên axaftin em jî ya vir de dizanin. Vira ya herî pêwîst ew e ku çekdanîna pekekê ye ya herî giring û derdkeve pêş dîmen evin ev jî giringek ew jî gelekî giring e ji xeynî î partî hemû partî beşdarê vê komîsyonê bûn ev jî gelekî giring e ji bo parlamentoyê. Meseleya Kurd li Tirkiyeyê gelek caran hat rexnekirin hat rastî bertekan hat dayîn. AK Parti, CHP û partiyên piçûk jî beşdarê vê komîsyonê dibin. Partiya î jî nehewce ye ku beşdarê vê komîsyonê bibe ji ber ku ewna xwesî zêde dengên wana xwesî zêde nîne. Meseleya Kurd ew xwesî hêsa nîne weke kangrenê bûye weke birîneke kûr e nayê derman kirin û her wera pirsgirêka viya gelekî dirêj bû û ji bo vê jî heteyna ti çareserî nedikirin. Ji ber vê jî ev gelek caran hatibû xetimandin ji ber vê jî çareserî gelekî zehmet bû. Ji ber vê jî ev pêvajoya ku niha hatiye destpêkirin û parlamentoyê de tê civîn tên kirin lê hikûmet naxwaze vê komîsyonê çêbike lê mecbûr ma vê komîsyonê ji ber vê jî
نا پارلمانتو گرتیه وکیدن دوی او کمیسیون یا پارلمانتو نه تا با گرتن حتی نه ایلون جوتمه نه تا با گرتن جبر ویجی نا کمیسیون آوا کرنه به ویا ریو دبن سر ناوی ویا جی وی کمیسیونی جی گلک نرخاندن هاته بو کرن دگوتن برا ناوین براتی و آزاتی بکرن اف هاته قبول کرن اف جی گلکی راست گلکی باش بو komisyon ha bi veşartî civînan pêktîne em jî nikare tiştekî bêjin ji ber ku ev mesele gelekî zehmet e meseleke gelekî girîng e divê ev mesele بله bira dewlet bi xwe viya çareser dike ew ê qanûnên nû derbixin li Tirkiyê ti girtiyek nikare bi dîmenên wî bê parvekirin lê dîmenên Öcalan bi hevalên wî re qeydên dîmen wî hat belavkirin devlet rê da viya ev gelekî girîng e devlet bi xwe ev yasaya xwe bin pêkir ew kesên ku destê wan da çekenin bo ku ev çekana bên berdan bên danîn bo ku ev gerilerin pekekî çi bibe îroşinda ev pirseke gelekî girîng e ji ber ku serokê vê partiyê xwe fesek kir ew bi hezaran mirov henin ew ê çawa bikin rêyek ku çawa pêşiya wan e divî eva bi rêyekî bi cihekî ve bê girêdan yani bi بخلايا تروریزمی حتی اینها تشتک نه هاتیه کرن او بله اینها باشە دوی یاسه قانون بەڕێز گەرگەلیۆغڵو بەێ وە بەحسا بەشارتنا جوینە دویەمی کرد بنێری ناوە یانیش بەرکو هەندە پارلەمەنت توێدانەژی ئەv بەشارتیبوون زرارێک نادا پێواژوێ یاژی دێ باشە بنێری ناوە و شارتن بونا و کمیسیونی زرار کویتن فایده کوی هیه جبر کو عالی دولت هم جو عالی کردان لهمبری لپروفوکاسیون اندترسن او گاوه که باش و خبردانه که باش بوکو پیواجوی بو مسئله بو پیواجوی بده ختماندن نخوازن نخوازن نفتی لسر ایگردا بکن جبر ویا هنه اکتش به شارتی به آخافتن و جبر که از ویا بنیرینه که ارینی لیدن یارم جبر که مسئله کرد جبر پروفوکاسیون را وکریه راستی جی هن قوات هنه دخوازن ویا پروفوکا بکن جبر ویا جی نها و شارتنا جوینی از وقت ارینی دبینم و بەحسا vêyekê kir ku hikûmet jî dewlet jî hinek yasayên xwe bin pê kir bû nimûne we behsa Öcalan kir ku bi dîmenê wî derket û we dibêjin ji mecbûriyê ev komîsyon pêk hat ji mecbûrî ev gav hatin avêtin ji xwe qaygiya fikarê herî mezin jî li vir e di pêşerojê de eger ev mecbûriyet nemîne yanî semîmiyeteke dewletê nîne ji bo çareserkirina pirsa Kurd وەکی وزانن ئەم دخوازن پێواشە نێ ختەماندن ji ber ku gelekî zehmet pêvajoyeke gelekî zehmet e nirxandin û nîqaşên wiha û hin caran jî ew ê bisekine hin caran ew ê bicemide ev normal e lê her du alî jî îradeya wana bi quwet e bo ku ev mesele bê çareserkirin eger her du alî bi vê îradeyê berdewam bikin ew ê çareser bibe hetenên dawî here her du alî jî îradeyê her du alî jî bi quwet e her kes divê bi xwesteka wê bêjî lê kêmasî wê derkevin holê divê her du alî îradeyê xwe dev ji îradeyê xwe bernede û her wayî bi êrînî lê binêre
بله بریانها بدمێکی ینی وە سەردانە فاتە ئاڵتایلی کرد نیقاشێک وە چیە بوو و بەحسا مەسلەیە حقارەتێ عەبدوڵڵاو جەلان لە کەسی ناو دەم پارتیدا میلەت وەکیلیژی و برە سەلاحەدین دەمیرتاشێژی کرد ڕۆژەوێک پڕ زێدە بەڵاو بوو پاشێ دەم پارتی وەیەکی ڕەت کرد و ئەبە دەنگ ڤەدا بووە ڕۆژەف ڕاستیە مەسەلە چییە ینی چما ئەو قاسێژی دەنگ ڤەدا Ez li Sirîvê di girtîgehê de li Partiya Artêjî re me civînekê pêk anî se meselêdana wê kir. Ev fikrê ev nêrînên wî ye yê min nîne. Ev ya vê nêrînê xwe weke nêrînên me parve kir. Lê wî paşê wê nêrînê xwe ra got ku ev nêrîn yê min ne yên Gergelîoğlu nîne ew îteyeka Gergelîoğlu nîbû. Ev tenê fikrên me bû. Ew nêrînên wî ye li gor nêrînên xwe ew li vê pêvajiyê germ li vê pêvajiyê nanêre ew jî dibêje ku Demîrtaş ji hinekî dervayê vê pêvajiyê maye ew îteyên ku ew behs kiriye û heferetên ku li behs kiriye ew nêrînên wî ye ew îtayên wî nin ji xwe bi xwe jîviya eşkere kir min diya got ev pêvajo li medya Kurdan da li hinekî metrsyarî lê dinêrin dibêjin ku birê Selahattin Demirtaş bendêne ku Selahattin Demirtaş bê berdan Kurd bendênin lê hetê nate gav aliyê hikûmetê da jî hîn gav nehatin avêtinê li kamuya Tirkiyeyê jî û kamuya Kurdan jî hinekî bi metirsî li vê dinêrin dibêjin ku Demirtaş çima nayê berdan ji ber vê jî Kurd nehatine îknakirin min ji ev aniye ziman dewlet li vê aliyê da jî yanî ji bo samimiyeta dewletê jî hinek endişeya Kurdan heye dixwazin ku Selahattin Demirtaş bê berdan lê aliyê dewletê de jî hetê nate gav nehatin avêtin Fatih Altaylı yani iddiaya Fatih Altaylı jî ew bû got ku Demirtaş li dervê vê pêvajiyê maye ev pêvajiyê de jî Selahattin Demirtaş ji xwe herkes zane di vê pêvajiyê de rola herê girîng ya Abdullah Öcalan e ev hate xeberdan lê îteyên Fatih Altaylı gelekî girîng bû ji ber vê jî deng veda û hate nirxandin nîqaş pêşenîqaşan vekir lê ew tenê nêrînê wî ye بله باش ئەم دیسا vegerin ser mesele komîsyonê û parlamentoyê niha wek bejî behs kir betlanê de parlamento eger ku parlamento vebû li gor destûrên karê yanî biryarên ku komîsyon digirê ya jî qerarên ku digirê çawa dê were parlamentoyê li wir were erêkirin mekanîzmayek jê ra heye yan hîna nediyar e ev komisyon û nirxandinê vê komisyonê dibêjin hetanî dawiya vê salê wê berdewam be ev hêsan nîne ji ber ku hin civîn veşartî ne hin civîn vekirî ne lê dawiyê da jî hêviya daxwaza yasayekê heye eger ev qanûn li komisyonê de derbikeve ev ê bê parlamentoyê jî viya erê bike ji ber ku eger komisyon de ev bê erê kirin ev ê parlamentoyê de jî bê erê kir ji ber ku ew kesên ku di komisyonê danin giraniya wana di parlamentoyê de jî henin yani em dikarin bêjin sedî sed ew ê bê erê kirin eger di qanûnek di komisyon de bê erê kirin ew ê di parlamentoyê de jî bê erê kir ji ber ku ew ê bi mehan bê nirxandin pêşiya gelek nîqaşan bê vekirin lê em hêvîne bi hêviya me ew e ku bawayekî baş û derkeve pêşiya me em weke Dem Partî em gelekî kelecanin ji ber ku bi salan e em benda viya bûn ji ber êdî komîsyon heye di vê meselê da meseleya Kurd di vê komisyonê da ew bawayekî radîkal tê axaftin gelekî giring e bo me
ji ber vîya jî gelekî nêrînên baş vê derkeve pêşiya me. بله باشە بڕاستی نەها gelek pêşketin çêbûne pêşketin jî çê dibin bêguman lê tiştێکی ta niha pêş neketiye wek xomaya meselî zimanê medyaya dewleta Tirkiye û her eynên ziman têbikaranîn ev jî di nav gelê Kurda jî û giştî yanî raya Bakurê Kurdistan jî fikar çêkirine hûn vê yekê çawa nirxînin ev ziman çima naye guhartin Dehan salan ne dewleta Türk حتی نها دما پیواژه یا مثلا کل دهات زمان دوت اوا ترورن ترور و تروریستن نها و زمانه بردوام دکن لیل همبری برتکی نخورت تین راست همبری برتکی تون تین جبر ویاجی زمانه خو هنه کی گوهراندن بریا بیا کو دخواستن او کمیسیون ناوی وی کمیسیون ببد دولتا به ترور لی او برتک هات نشاندان ویا قبول نکرن یعنی جپاش و گاواویتن ایدین دناو ویدا ناوی کمیسیونی دبیجن دموکراسی براتی دموکراسی او ناو تیدن دمکی ev dibe eger bertek bên dayîn bên nîşandan ev dibe em vê zimanê vê nêrînê rast nabîne helbet lê hemberî Kurdan ev ziman lê ev komîsyona ku hatiye avakirin bi dawayekî zordarî rastî hemberî vê zordarî nehatin bû ku ev nav bê dewleta bêteror paş ve gavavêtin ev gavên girîngin ji ber ku dewlet Bahçelî jî zimanê dewletê Bahçelî jî guherî زمانی رجب طیب اردوغان جی گوهری هیدی ev guhertin wê berdewam bike wekî ez dibînim ku mekanîzma dewleta Tirkiyeyê bo ku ew aliyên nijadperest û bertekên aliyên nijadperest zêde neyên dayîn pêşiya wana bigirin ev ziman hinekî tê bikaranîn Weke İyi Partî weke Zafer Partî û alî nijadperest gelekî ji vê pêvajoyê acizin û ewna provokasyonê dikin divê merivê rêya wana veneke bo ku ewna provokasyonê bikin ji ber ku zimanê wana wisa ye ji wana zimanekî provokasyonî ye بله باشە اون بخۆژی پەرلەمانتاری دەم پارتیە کۆجاعلیێنە بڕاستی نەها وەک جیواک ez بەس بکەم جیواکە ترک yên Tirkiye ji vê pêvajoyê ra ya jî ji pêvajoyeka aştî ra amade ne ji ber ku 100 sala pirsgirêka Kurd doza Kurd yanî tê terorîzekirin ser navê terorê lê niha aqilê civakê ji vê yekê ra amade ye niha dewleta Tirkî bi salan e gelekî dere û dezenformasyon çêkir Kurd mafê xwe dixwastin dema Kurd mafê xwe dixwastin dewlet digote ewna terorîstin ji ber vê jî ewna bi hêsan vê zimanê dernakevin ji ber vê jî xelk jî yani civaka Tirkiyê jî xwe ji vê nikare derbixe divê em di nava civakê de ne aliyê Tirkan re ji em diaxivin dibêjin eger xwîn rijandina xwînê bisekine eger PKK xwe qesib bike eger wek hevî bê em çima li hemberî vê pêvajê bisekinin em ê piştgirî bidinê civak niha vê astê de ye yani zêde reaksiyon nade dibê bisekinin guhdar bikin binêrin vir astê de dixwazin fehm bikin ji ber vê jî pirsendeke eger wa hebe dixwazin hinekî demsera derbas be ka çi derdikeve holê bo zarokên Tirkayê jî dimirin zarokên Kurda jî weke gerîla dimirin ji ber vê jî tevlihevî çêdibe bo ku evina biqede
civak bu civakê da rûnişî ez weke parlamenterê Dem Partî di sahê da me nêrîneka nerm em viya dibînin nêrîneka êrînî em dibînin di nava civakê de ew nêrîn her ku diçe baştir dibe ji ber ku civakê da serokên civakê da yên pêşketî weke kesekî weke Bahçelî şopînarên xwe jî aseng dike û pêşiya wan jî digire wana nerm dike dibêje reîsê me Bahçelî eger wiha dibêje em nikarin li hemberî wî derbikevin û tiştekî dinebêjin ji ber vî ev gelekî giring e bo wê ev xelkî nêrîna xelkî diguherîne ev jî tabloyeka gelekî êrînî ye. باش gelek spas birêz Umer Faruk Gergerlioğlu parlamenterê Dem Partiya Kocaeliye spas ji bo vê derfetê. بله وەکی ما بەحس کرد ینی میێوانێژ مەژی بەحس کرد کۆمیسیۆنێک و هاتی ئاواکردن ئەف کۆمیسیۆنا کو بناوێ کۆمیسیۆنا پشتگیریە نەتەوەی هەڤگرتن و دموکراسیە ڕاستی gelek گەنگەشە لەسەر vê کۆمیسیۆنە هەبوون نەها ڕایە گشتیە باکووری کوردستانی و تورکیەژی بە تایبەتش بۆ بەحسا کوردان بکەم gelekî بە فکارن ji vê yekê ji ber ku dozek rewa dozeka rewaya Kurdan e ku ev 100 sala dewleta Tirkiyê li ser tunebûna vê dozê xwe ava kiriye niha jî ji ber hinek gwartinên rewşa siyasî ya dinyayê û bêguman bihêzbûna Kurdan jî faktoreke gelekî girîng e li vê yekê niha hikûmet jî û dewleta Tirkiye jî dixwaze vê pirsgirêkê çareser bike. Lê bi rastî gelek mijarên wî hûrgulî jî hene ku hîna nedyarin wek gelek care em di bernameyê Rêya Kurdistanê mêhvanê ku em bang dikin behsa vê yekê dikin dibêjin hîna dem jê re dixwaze. Dem pêdiviye ji bo ku hem xebatekî demdirêj e hem xebatekî gelekî hestiyar e yanî çarenivîsa welatêkî ye çarenivîsa gelekî ye çarenivîsa heta em dikarin bêjin çarenivîsa dewletekî ye. Ji ber wê divê hinek gav qonaq bi qonaq bimeşin û ev qonaq jî bêguman dem dixwaze. Ji ber vê ev fikarên ku di nav raya giştiya Tirkiye bi taybetî ez bo behsa Bakurê Kurdistan û Kurdistana giştî jî çêbûye wek mêhvanê me jî behs dikin fikareke di cih de ye. Lê ji bo hinek tişta di cihê xwe da rûnin û bi demê ra bimeşin divê hinek dem jê ra bête dayîn. Ev jî bêguman pêdivî bi xebatekî hevpar heye ku komîsyonê niha hinek tiştên balkê jî çê dibin yanî wek mêvanê me jî behs kir dibêjê weşartîbûna ev meseleya komîsyonê babeteke baş e yanî zirar nada pêvajoyê zirar nada civînê komîsyonê ji ber ku gelek me tirsî li ser provokasyon heye yanî hewildanên têkdirane heye ku bixwazibin ev pêvajo têk bidin ji ber gelek alî wek dewlet jî timî behs dike yanî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî gelek caran behs dike ku dibêjê patronên şer dixwazin vê pêvajoyê têk bidin û gelek caran jî bi xwe jî yanî em bêjin pekekê jî behs dike ku gelek alî di nav dewletê de dixwazin pêvajoyê têk bidin ji ber ku meseleya aştiyê zirar dida yanî meseleya abûriya kesên ku şer dixwazin. Ji aliyek din ve jî dema Berez Ebdullah Öcalan bangewaziya xwe kir gelekî yanî tekezî li vê yekê kir. Tekezî kir ku yên ku şer dikin ew dikarin bi xwe aştî bikin. û pişa babetên gelek girîng wekî mesela entegrasyonê pozîtîv ku ew gerîlayên ku ya jî endam û kadroyên yê nav Partiya Karkerên Kurdistanê ku naxwe fesix kir paşê vê çawa ev tevger bikar bê komînên xwe ava bike gelek mijarên berfireh hebûn em zêdetir li ser aliyê wê hiqûqî jî û meselê entegrasyonê jî nîqaş bikin mêvanek me heye birêz Serhed Çakmak hevserokê Komeleya Hiqûqnasên ji bo azadiyê û hede li gel me ye birêz Çakmak silav ji bo te spas bo vê derfetê. Merhaba bername xweş. Gelek spas. Niha destpêkê tiştekî bi rastî li Başûrê Kurdistanê gelek bûye rojev ez bawerim li Bakur jî ev tişt bûye meseleya entegrasyona pozîtîv. Dixwazin hûn hinekî vê yekê ji me re vekin yanî ev tê çi watê û ji alî hiqûqî ve çiqas rê jê ra vekiriye.
yani entegrasyona aliye pozitif da hem dikarin vi bêjin komisyonekî di nava meclisa Türkiye'ye hatiye avakirin hem komisyon texebatê guhertinên qanûnî bikarbînin. Vî aliyê da jî daxwazê Kurdan çi ye? Li ser van daxwazan divê hinek aliyê qanûnê da guhertin çêbin. Ji bo nasnameya Kurdan, ji bo perwerdeyê zimanê Kurdî û ji bo xwe rêveberkirina şaredariyan divê hinek guhertin bêne çêkirin aliyê qanûnê da makeza gunê da. Ji bo entegrasyona pozitif hem dikarin van nûneran bidin. بله باشه مسئله که هری گرینگ نه کل باکوری کردستانه و ترکیه هر کسی مراقب که نقاش که و داخواز وی که مثلا مافو ناسنامه چاندی یا کرده یعنی وی که پیدوی به گوارتنا دستورا بنگهین هیا یعنی لگور ریگز بیژن یاسایی اف کمیسیون کنها هاتی آواکرین دکاره وی که با آفرینه یعنی وی که جیب کار Niha peyvira komisyonê di nava ku hatiye amadekirin 12 maddehan xwe didan naskirin ji bo navê jî peyvira komisyonê û peyvir min e. Du peyvirê komisyonê heye. Yek amadekariya kanûna û yek jî vî mijarê vî meselê di nava rojeva gelên Türkiye'ye de binte zaman û vî pêvajoyê de te pejirandin. Ji bo navê jî komisyon yek û yek nikare guhertina kanûnan çeke. Ancak pêşniyara wî kare bike komisyon duhu cibînekî kiribî, cibînekî beşartî bû. Ez dibêjim vî rojeva cibîna duhu da çima ev pêvajo dest pê kiriye, çima di nava rojhilata navîn da ev hewcebûn heye, çima hewcetke Kurd û Türk di nava yek refê da bi hev ra jiyana xwe berdewam bikin. Girîngiya vî vateya wî aniye ziman û tiştê wî jî komisyon jî tê bi vî ciddiyetê bi vî esasiyê xebatê xwe berdewam bike. Lêbelê komisyon vî aliyê ve xebata wî girînke ew pêşniyarê wî ku bike ez dibêjim pêşniyar tê wek qanûnê bête di nava meclisê da bête pejirandin ji bo navê jî avakirina komisyonê herî girînke û ez dibêjim xebatê wî jî gel ku pirsgirêkekî mezin nederkeve tê aliyê erînî ve çareser bike. باشە وە بەحسا ئەv جوینا بە شارتی کرد من ji mêvanê berê xwe jî pirs kir ji we jî dixwazim pirs bikim bi nêrînawa birêveçûna bi awayeke veşartiya vê civînê babeteke erênî ye ji ber ku yanî hinek tişt jî têda hatû naxaftin Numan Qurtulmuş dibêje tomar û qeydên ku di civînê têne kirin heya 10 salan wê nên eşkere kirin hûn vê yekê çawa dinirxînin Yani hinek pêvajo hele divê hewcetke veşartî berdewam bike. Ji bo navê jî ew girîngiya wî jî li wî derê ye texmîna me da guhertinên di nava rojhilata navîn da heta 2023-yan êrişa ku Gazeyê li ser İsraîlê hate kirin heta îro di nava rojhilata navîn da hinek bûyerên dîrokî hatiye kirin û guhertinên herî mezin tê piştê wî çavê dest pê kir û niha jî berdewam bikin. Ji bo navê jî hewcetke pêşî endamên komisyonê bêne îkna kirin. Ji bo navê wî îknayê jî divê hinek tişt wextê hat bête ziman neyte rojeva welatiyan da ji bo navê veşartî berdewam kir wî aliyê ve ji bo îknakirina endamê komisyonê
اب ریباس از راست بینم. بله باشە بەڕێز شەخماق وەک ئەو هادێ وەک ینی کۆمەلای حقوقناسێنج بۆ ئازادی و بەگشتی دەرنەک و کۆمەڵێن مافێ مرۆڤ لە باکووری کوردستانی و تورکیە چ ڕۆڵ و ڕستێک کە بێ سەر ملێوە divê pêvajoyê de yani hêncê pirsgirêka Kurd di nava vê axê hebe hêncê pirsgirêka di nava vê axê de pirsgirêka demokrasiyê hebe saziyên wekê komeleya me wekê îhadeyê tê her tim berdevam bike ji bo wî jî hebûna vateya komeleya me ev pirsgirêk e em vê meselê de xwe berpirsiyar dibînin û ji bo çareserkirina vê meselê jî çi bar li ser milê me hebe em ji bo wî barê amade ne çi ye ev bar em dizanin ku pirsgirêka Kurd da çi guhertin tê bêne kirin xebatê me li gorî wan guhertinan heye hewce qanûn bête guhertin belê ینی کاکێ سەرحەد ئامادەکاریە وە وەک بگشتی ئەس بەحسی کۆمەڵێن مافی مرۆڤ ئەس لە باکووری کوردستانی هەم ئەو هادێ هەم ئیهادێ هەم گەلێک دەرنەک و کۆمەڵێن دیتر بگشتی ئامادەکاریەک وە هەیە بۆ vê pêvajoyê بێگومان gelek کار و xebatene lê bi taybetî بۆ vê qonağê de taybetî ez em ê da pêşerojê de em ê daxwaza hevdîtin ji bo komisyonê jî bikin û em dixwazin komisyonê re jî hevdîtin bikin û çerçeveya guhertina van qanûnan çi ye yek û yek em ji komisyonê re bibêjin û pêşniyarê xwe jêra bikin û xebatê me ne tenê aliyê komisyonê de ye girtiyên nexweş tê çawa bêne bertin girtiyên ku 30 sal e girtîgehê dane hewce dike bêne berdan aliyê rê û rêbazê bürokrasiyê astengiyê bürokrasiyê bêne rakirin xebatê me ji wan re jî heye xebatê me ku zimanê Kurdî bide zimanê ferdî li gorî بەێ بەێ خویایە پەیوەندیەمە خود بوو بەێ تەماشاوانین هێژا سپاس بۆ بڕێز سەرحەد چاقماق پارێزەر و هەردەم هەفسەرۆکی کۆمەڵەیە حقوقناسێن ji bo azadiyê li gel me bû em bi wî awayî jî hatin dawiya bernameya xwe ya Rêya Kurdistanê vê şevê îşev jî wek carê her carî me li ser rojeva proseya çareserî û aşçî ya doza ku li Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê nîqaş kir. Niha bi taybetî zêdetir çûye qonağekî girîngtir ji ber ku komîsyon jî hatiye avakirin her hefte şeva şemî mêhwanekî me dibe û an dû mêwanê me dibe û em pirsiyarên girîng û hestiyar li ser vê babetê hem nîqaş dikin û hem bi hûrî jî li ser disekînin û dişopînin. Hêvî darim hefteyek dî jî çavê wan li ser me be. Şad bextewar azad.